Jinavendal uçayan radyo denge gelden başkodarın heja irodehe tirmehe 2025 Perşembe Brüksel'e saat nehle amedede emin uçayan serisi ve peşkeş biken demdem azadiya reberapoya. Hevserukatiya konsere ve bera KCK bida xuyaniye ke bersiv da banga bidimen ya reber apo da xuyaniye KCK wuhaye em biryarın ku gavin reber apo jime dixwaze bavêjin em ve gavanu bi hizrandina gel û gelê xwe davêjin lê divê were fêmkirin ku pêvajû bi yêkalî yan jî bigavevitînê me bi tenê pêş nakeve ji ber vê jî divê baweke rast nêzî pêvajûyê bibin û gavên pêwîst wernavêtin. Rêbera Poj bu pêşvebirina pêvajoya aştî û civaka demokratîk duh bangeke nû kir berî her tiştî em kêxweşin ku deng û dîmenê Rêbera Po gihîştiye derve em bawer dikin ku vê yekê gelê me û hemû dostên me kêxweş kirine ji bo vê jî em Rêbera Po ku ji hêla gel û dostan ve tê bêrî kirin bi rêzdarî silav dikin û hesret evîn û minnetdariya xwe diyar dikin ev banga Rêbera Po banga duyemîn ya piştî 27 Sibata 2025 ne wekî tevgera azadiye em vê banga dîrokê nirxand û encamên nirxandinê xwe bi gelê xwe û raya giştîye parve dikin me piştgiriya xwe ya tevahî ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku di banga 27 Sibata 2025 de hatiye ragihandin diyar kiriye û em ê vê erka xwe bi cih bînin me li gorî banga aştî û civaka demokratîk erka xwe dîrokî pêkaniye û biryarên stratejîk girtine û gav avêtine gelê me bi baldarî hasasiyet û baweriyek mezin li pişt vê pêvajûyê dîrokiye divê qonaxê de em ê gihîştinê de komara Tirkiye û desthilatdariyê heya niha li gorî pêdiviyên pêvajûyê gav navêtiye tevî vê yekê jî bi armanc serkeftina banga aştî û civaka demokratîk em li pişt pêvajûyê radiwestin em di vê baweriyê de ne ev helwedanên me tenê dîtin KCK dazanin ku ev gavên berbiçav ên ku Rêbera Po ji me dixwaze bavêjin û got ji bo girêdana birêber Apo re û bi baweriya ku gelê me û mirovahî wê bi manîfestoya civaka demokratîk azad bibin gavên nû jî davêjin Rêbera Po di banga 19 Hezîrana 2025 de diyar kir ku herkes erka ku dikeve ser milê wan bi cih bînin û gavên pêwîst ên ku bên avêtin destşan kiriye û bê pêvajû çawa bimeşe daniye holê divê tespîtên Rêbera Po li ber çavan bêgirtin û fêm bikin ev bank ne tenê ji bo me ye di heman demê de ji bo dewlet bi taybetî jî meclîsê hemû saziyên siyasî û kesên berpirsiyar e niha em bi biryarin ku gavên ku Rêbera Po ji me dixwaze bavêjin em vê gavan û bi hezirandina gel û gelê xwe davêjin lê divê were fêmkirin ku pêvajû bi yêkalî pêş nakeve ji ber vê yekê divê baweke rast nêzî pêvajû bibin û gavên pêwîst wernavêtin li ser vê bingehê divê esareta Rêbera Poyê ku pêvajoya civaka demokratîk pêşxistiye bi dawî bibe ji ber ku ger Rêbera Po azad bibe ev pêvajû dikare pêş bikeve û bigîje armancê xwe berova ji vê yekê ne pêkanê ku bi parastina şert û mercên heyî pêş bikeve biçe ya duyemîn divê ji bo siyaseta demokratîk û huquqa tevahî tiştên pêwîst bên kirin divê siyaset û meclis li gorî vê yekê însiyatîf bigire û gavan bavêje pêvajûyek û pevçûneke watêdar tenê bi vê yekê pêkane em hêvî dikin ku tiştên ku me gotine wê werin fêm kirin û li gorî wê tev bigerin em di vê baweriyê de ne wê gavên me avêtine û davêjin bersiva xwe bibînin û pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi ser bikeve. Xelkê Amedê got me şahîdî ji keliyên dîrokî kir şeniyên Amedê têkildarî dîmenên Rêbera Po nirxandin kirin Selahattin Er wiha dibêje rizgariya rûşlata navîn di paradigmaya Rêber Apo de ye rizgariya gelan di vir de ye Rêbera Po sala 1993 de çi gotibû îro jî heman tiştî dibêje gelê Kurd ji rêberê xwe bawer dike ji bilî li hevkirinê riyeke din li pêşiya Tirkiyeyê nîne Mecîd Turgay jî balê dikişine ser van xalan bi bihîstina dengê Rêbera Po bi kelecan û hestiyar bûm axaftina rêbertî min piştî 26 salan bi zindî ez gelekî kêxweş kirim ketin çavê hêstir ketin çavê min de ji ber ku min şahîdî ji vê kêliya dîrokî re kir ez gelekî kêxweşim divê herkes bi qîmetê vê bangê zanibe îro Rêbera Po weke Hazretî Nuh hewl dide gel biparêze hêvîdaran vê dewleta Tirk divê
divê mijarê de samîmî bibe. Mehmet Şener jî dibêje em ji pêvajoya aştiyê bihêvîne. Herkes bi kelecane û divê dewlet de mildest pêvajoya qanûnî bide destpêkirin. Heyetên Rojava û Şamê bi navbênkariya heyetên Amerîka û Fransayê li hev civiyan. Du dan û standinan di navbera nûnerên Bakur û Şatê Sûriyê û raydarên hikûmeta Veguhez ê Sûriyê de li qesra Tişrîn a Şamê pêk hat. Şandeya Bakur û Şatê Sûriyê ji fermandara giştî Qesedê Mazlûm Abdî, hevserûka daîrê têkiliyên derve ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk İlham Ahmed, hevserûka şandeya nûnerên Bakur û Şatê Sûriyê Foza Yusuf û hevserûkê Partiya Sûriye Pêşerûjê Abid Hamid El Mişbat pêk hat. Ji aliyê hikûmeta Demkiya Sûriyê jî Wezîrê Karê Derve Esed El-Şîbanî, Wezîrê Hûndûrûn Enes Xetab, Wezîrê Parastinê Muhreb Ebu Qesra û Serokê Saziya İstixbareta Hüseyn Selamî tevlî civînê bûn. Ji şandê Amerîkayê jî nûnerê Amerîkayê ji bo Sûriyê Thomas Brak, nûnerê Amerîkayê ji bo Bakur û Şatê Sûriyê Skos Bowles û endameke din ji Kongrê Amerîkayê beşdar bûn. Ji Fransayê jî nûnerê hikûmetê yê kar û barên Balyozxaneya Fransayê li Sûriyê Yan Baptîst Favri û şandeya pêra tevlî civînê bûn. Lê gurê agahiyên ku çavkanekê ji Ajansa Hawarê re eşkere kiriye, di civînê de pêkanînê bendên peymana dehê adarê hatê nîqaşkirin. Heman çavkanê anî ziman ku şandeya Bakur û Şatê Sûriyê diyar kiriye ku pêwîst e hikûmeta Veguhez sozên xwe li hemberî kesên bi darê zorê ji Afrîn Serêkanî û girê spî koçber bûne bi cih bîne. Girêdayî mijarê çavkanî destşan kirin ku di civînê de dosyayê deriyên sînor û çawaniya yekirina saziyên Rêveberiya Xweser bi sazên hikûmetê re nîqaşkirine. Di heman demê de hatiye destşankirin ku pêwîstî bi hevkariya ewlehî û leşkeriya her du aliyan heye. Piştî hevdîtînê Balyozê Devletên Yekbûyî Amerîkayê Ankara'yê û di heman demê de nûnerê Teybet ê Sûriyê Thomas Brak ji Nors Press re axiviye. Brak dibêje aştiya li Tirkiyê bandorê li rewşa Sûriyê dike û diviya bû ev beriya niha hatibûna avêtin. Ez ji ber qewmînê li Tirkiyê kêfxweş dibim. Ev gaveke mezin û tişta em dibînin ew e ku hemû herêm guheriye. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê şîrîkeke girîng a hikûmeta Devletên Yekbûyî Amerîkayê ye û li dijî Daişê şer kiriye. Em rêzeke mezin li wan digirin û dibe ku Qesedê entegreyî Sûriyê bibe û tevlî artêşê bibe. Piştî sû yek salan serbest hat berdan em ê xwedî li mîrateya wan derbikevin. Abdullah Aksu ku ji girtîga hejmar Sisê tîpa te İzmirê serbest hat berdan piştî sû yek salan li bajara Xwesêrtê bi coşeke mezin hat pêşwazî kirin. Li ger ferdên malbatê gelek kesan li Bajêr Aksu pêşwazî kirin. Aksu ku bi coşeke mezin hat pêşwazî kirin paşê derbasî taxa alan a girêdayî Sêrtê bû. Aksu balkişan ser peyama bi dîmen a rêber Abdullah Öcalan û got em gelek kêfxweşin. Em li ser van esasan rêber Apo û hevriyên xwe yên li zindana Amedê şehîd bûn bibîrtînin. Em ê xwedî li mîrateya wan derbikevin. Şaredarên Şîleyê hate binçavkirin duh polîsan avêtin ser şaredariyê Şîleyê ya İstanbulê de encamê de şaredar Özgür Kabadayî hate binçavkirin. Sedema binçavkirina Kabadayî nehatiye hînbûn hat ragihandû ku hin xebatkarên şaredariyê jî hatine binçavkirin. Li girê spî hêzên paramilîter bi hev ketin 4 kez mir 4 kez birîndar bûn. Li nexweşxaneya girê spî ya dibin dagirkeriya komên paramilîter ên girêdayî Tirkiyeyê pevçûn çêbû. Di pevçûnê de kesek miriye 4 kez jî birîndar bû. Hat destşankirin ku di pevçûnê de kesê bi navê Abu Ayşe hatiye kuştin. Sedema pevçûnê heta niha nehatiye zanîn. Belê goda cemem çên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.